Serokatiyê Tirkiyê mijara egera encamdana hevdîtinekê navbera Serokkomarê Tirkiyê û Serokê Rejîma Sûriyê yek alî dike, lê bi hejmareke şert û merc. Berdevkê Serokatiya Tirkiyê Brahîm Kalin ji kanala El Cezîrê ya bi zimanê Îngilîzî re li ser gotgotên derbarî egera encamdana hevdîtinekê di navbera Recep Tayyîp Erdogan, Serokkomarê Tirkiyê û Beşar El Esed, Serokê Rejîma Sûriyê de û dema lidarxistina wê civînê eger hat lidarxistin axivî û got, Serokê Tirkiyê bi riya daxuyaniyên xwe yên vê dawiyê peyamekê ji Beşar El Esed, Serokê Rejîma Sûriyê re dişîne ku eger ew bê berpirsiyaretî tevgerê û teamulê bike, fikar û nêgeraniyên ewlehiyê bo Tirkiyê eşkere û diyar bike û nebe rêgir li pêş mesarê siyasî li Sûriyê û pêşketinek di vê derbarê de çêbibe, parastina gelê Sûriyê bike, gerentiya aştî û seqemgerî û ewlehî û aramiya herêmî li ser sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de bide. Di wê demê de Serokê Tirkiyê amade ye ku bi Beşar El Esed re bicive. Kalin serbar kir û got mebesta Serokê Tirkiyê bi van daxuyaniyên xwe ne ew e ku dest bi cih yan jî di demeke nêzîk de ev civîn werne encamdan. Û derbarê opozisyona Sûriyê ya rewa Kalin got, Welatê wî Tirkiyê wê di piştevaniya opozisyona Sûriyê de berdewam be. Di demê ku tevaya welatên dinyayê bi taybet Amerîka û Ewropa û hin welatên Erebî opozisyon ji bîr kirine. Erdogan di dema dawiyê de ragihandibû, piştî hilbijartinên Tirkiyê di Hezêrana 2013 an de, welatî wî dikare peywendî û têkiliyên xwe bi rejîma Esed re ji nû ve binirxîne û dubare li biryara xwe di vê derbarê de vegere. Tekez kir jî ku di siyasetê de nakokî û nerazîbûna her demî tune ye. Ji aliyê xwe ve jî Mewlûd Çawîşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiyê ragihandibû, ew di pêşerojê de dûr nabîne ku diyalog li gel rejîma Esed were encamdan. Tekezî li ser pêwîstiya rêkeftinekê di navbera opozîsyon û rejîma Sûriyê de derbarî destûr, nexşerê, di nav wan de hilbijartin kir û daxwaz ji rejîmê kir ku bê li hevhatinekê û dîtina çareseriyek guncaw, aştî û aramî û seqemgerî li Sûriyê peyda nabe. Da zanîn jî di dema niha de diyalog di navbera wan û rejîma Esed de li ser asta istixbaratî ve heye û berdewam e.